الحق عليه. شنو شافوا بالسوق صادق هذا. صار اليوم. ارحم. مرحبا احمد شوقي. Hêzê YPG û gelê Rojava em dixwazin alîkariyê bi gelê ê Rabîa re bikin. Hinek tişt me berê ji we re rê kiribû mana erzaqa em giştî gidayê û ihtiyacê we hat wa pê hebê. Ji ber ku em dizanin em jî li cem me jî demeke dirêj e şer derket bû. Birçîbûn, tîbûn em dizanin çi dizêde. Ji bo yekê weke destekekî em jî dixwazin li gora imkanê xwe bi gelê ê Iraqê ve hem ê Kurd hem ê Ereb em bixwazin alîkariyê pêşkêş bikin. Heval ava xorê yekî tu ade xeber de av lawne xwe dide. Mehmet Cüneyt. Ava li bin çi? Ava li bin avê torê heye. Hamdi kere.